نتوین یکگرتی مترسیا خود داخویا کرن جبو چارنویسا 40,000 پنابرین کو ج پارێزگاها حەلەبێ ڕەڤیانە ji ber şer û pevçûnên di navbera rejîma Esed û opozisyonê de û bi taybet ji ber topbarankirina firokeyên rejîmê li ser parêzgeha Helebê tevî hebûna agirbestî. Her wiha şer li hawîrî parêzgeha Helebê jî bûye metirsiyek mezin li ser mabûna agirbestê bixwe ya ku di 27 Sibatê de dest pê kir û ji ber vê yekê opozisyonê danûstandinên Cinêvê rawestand. Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Hemahengiya Karûbarê Mirovayetî daxuya kirin ku ji ber topbarankirina rejîmê li ser parêzgeha Helebê û gundewarên wê jimara koçberan gihiştiye 40,000 koçberî û hemû koçber berê xwe didin Rojhilatî bajarê Ezazê. Yê sinorî û stratejîk li nêzîkî kampên penaberên dergehê Bab Selama û Sîcoyê. Her wiha Ofîsa Netewên Yekgirtî got eger em hevberiyê bikin navbera 75,000 ku di Çilê çûyî de ku derbiderî Ezazê bûn û yên vê Sibatê em ê zanibin ku pêdiviyê mirovatî bêhtir dibin ji bo koçber û derbideran û ji ber şer di navbera opozisyonê û rejîmê de gihandina alîkariyan û rêzgarkirina sivîlan zehmet bûye. Ji aliyê xwe ve opozisyon tekez dike ku leşkerên rejîmê tu pabendiyê bi agirbestê nakin û xwe amade dikin ji bo êrîşekê din bavêjin ser parêzgeha Helebê. Aryan Ramrî ji Ofîsa Netewên Yekgirtî ji bo pêdiviyê mirovatî got em metirsîdarin ji ber nûkirina şer li Bakurê Sûriyayê ji ber ku wê gelek bandora şer li ser sivîlan hebe û dêgihandina alîkariyan jî zehmet bibe û em her çaverêne ji bo her tiştekî nû rû bide. û serbar kir ku ajansên alîkariyê selkên xwarinê û gelek pêdiviyên dîtir belav dikin û hemûyan jî xwe xistina amadebaşiyê ji bo alîkariyan pêşkêşî derbider û koçberan bikin û got niha zêdetirî 100,000 kesî dorpêçkirîne li aliyê Sûriyayê û 35,000 kes jî kampên ku di heftiya Bûrî de Daişê ew kontrol kiribû û 35,000 kes jî kampên ku Daişê di heftiya Bûrî de ew kontrol kiribû reviyane û Tirkiyeyê sinorê xwe girtiye ji bilî kesên nexweş û zêdetir Tirkiyeyê rê nadete tu penaberan ku derbasî rexê Tirkiyeyê bibin. Hüseyin Şakir, Ark.